Taban yekemîn tişt çi dikin xwişka min? Yekemîn tişt te dibêjin eva ne ji adet û urfê Kurda ye. Eva ji adetê Ereba, mano ne Ereba. Na, sitir ne Ereba. Û bahişt cennet ne Ereba tene ye. Ha? Î bixwaze wehere ye. Î bixwaze were bahişt eger rey bahişt cennet bir. Î bixwaze cehennem jî ev rey cehennem jî heye. Î bixwaze were cehennem e. İman heye û kufr heye. Baş. Ten ji bêjin wela xwişka min eva e Ereba ye yan eva e reqemî 11 ye. E tu hîn biçûkî, hîn wext e, bihêle bila porî te derva be. Hez dikin dixwazin mefatên te bibînin. Û dibêjin ne ji adet û urf û Kurda, ke got ne ji adet û urf û Kurda, ke ev qanûna ji te re daxist ha? Ma tu bapîrê xwe tu nabînî? Herin pîrê Kurda bibînin, temaşe bikin. Birîn cilê wan çiqas misettir e. Birîn çiqas haş xwe hebin. Bi Xwedê şerm dikirin nigî wan bin re derkeve. Wallahi şerm dikirin. Haqas heya û şerm û fedî dikirin. Eva bapîrî me ne. Bapîr Kurda hemî. Temaşe bikin çawa cilê wan misettir e. Cilî Kurdî heye belê. Bes ew mal da xwe ke ne lazim tu bibînî mefatînî wene. Fe ewa ya xwişka min we renge ten. Ev ve rengî kurdiwarî ela esas ten. Na wallahi ne rê dijî adet û urfê Kurda ye. Û ne niqab dijî adet û urfê Kurda ye. Û ne hicab şer'î jî dijî adet û urfê Kurda ye. Na bi Xwedê. Kesî wele negotiye. Bes ew kesa nexweşiyek dilê wana de ye. Bi taybet ev cemaetî cin ciyan fesadî. Ala esas azadbûnî jin nizam çi dibînî jinek destmalek xwe dike niqabek xwe dike dest pê dikin na wila Mekke tên biçûkî ke got ke got sitir ke got sitir bi emir te qiyas kirin ke got ha her keçek dixwaze xwe bistêrîne azad e we rey bahişte xwest we nexwest bibe muteberrîce nexwest bibe kesiye ariye nexwest çavî te î genî gemarî nexweş dilî te de tu mefatînî we ببینی. ف شیرەتی من ji wan re xwişka min. Eva والله العظیم eva hevalê şeytanan li vê dinyayê. Eva hevalê şeytanan e li vê dinyayê. Eva dixwaziya wan armancê wan e eva ye. Te bes te bibîn û te temaşe bikin. Bes tiştekê başqa yan tiştekê dî nîne bi rastî. Nahacil te hene û nahacil cennetê te hene wallahi. Û pirs ke ji wana bahişt tişta bijî bahişt çi ye? Bin haqas nexweşî dilî wana de. Tu çawa goyê xwe didî wana? Çawa guhdarî wan dikî? Çawa tu ji wan dibîsî? Ala esas sar bijî ava ne ji adetî me ye. Na na. Tiştek wilo tune bi rastî. Me Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dice heger jin pênc nivêjî xwe bike. Got el mar'a yani got îze sallat el mar'a xemseha. İzen hemî jin vedere, hemî jin. Her jina Kurd be, Ereb be, çi be. Heger heger tu nivêjî xwe bikî û tu rojî xwe bigirî û tu tu hajil xwe hebî û hajil fercî xwe hebî û tu pê gotinî mêrê xwe herî. Rey cennetê ji te re nî. Yani ji te re idxulî idxulî cenne min eyî bebin teşe. Her têkeve bahişt çi derî tu dixwazî. Wallahi ketibûnî ketibûnî jina li bahişt sehltir e ji bo mêra. Û hicab da ket çimkî jin hez dikin we tişta. Jin hez dikin porê xwe derxînin, jin hez dikin make up û ew tiştana fe hicab û ew tişta zîne yani ne herrimî ji xerîba re ilê ji bo ve sebeb e, ji bo fitne. Û ji bo gunehbar nebî, guneh nebe îsî te da. Fe ew tişta bes ji mêrî te re ye. Yan tu ji te re. Bes xelkê xerîb nabe bibîne. Şîrinbûnî xwe nabe, xweşikbûnî xwe ji xelkê xerîb re derxînî. Na. Eva e te ye. Ji mêrî te re, malê xwe re ji xwe re bike. Mefatê xwe dernexîne xelkê re. Hew dixwazin mefatên te bibînin. Nexweşiyek dilê wan de ye. Fe pê gotinê wan nere. Bila we cennetî mezin û şîrîn te nexesirê. Bila ew cennetî şîrîn û mezin bin destê te nere. Ji bo wellahî 70 salî vê dinyayê. E çi ye? 40 sal xelas pîr bûyî. 50 sal pîr bû nema. Çi nefê te bikin ew gotinê wan? Ha? Eva şîretê wan î şeytanî. Ke çi nefê te bike? Tiştek nefê te nake. Bi Xwedê eger insan ji insan re bibe ax wallah insan nerazî ye. Nabe. Ji wan netirsin. Pê razîbûnê wan nerin pê razîbûnê xelkê. Ji Allah bitirsin. Ji Allah hez bikin. Recayê Allah bixwazin. Ne ji xelkê. Her kî be bila bibe. Bila ez dû razîbûnê Allah herim inşallah emrê xwe de kesê li ser min nerazî be. Heger Allah li ser te razî ye, dinya hemî li ser te razî ye. Fela texşewhum wexşewni in kuntum mu'minîn. Ji wan netirsin, ji Allah bitirsin heger hûn îmandar in. İnsan bifikire we tişta de. Gotinê xelkê tiştekê nake. Lazim tu quwet bî, bi sebat bî heta tu bimrî. Û dua ziyad bikin. Yusebitullah. Yusebitullah yusebitullah ellezine amenu fi qewli sabiti fil hayati dunya vel axire. Tu lazim xwe bisebitînî qewlî rast. الرشد ne الغي na الغي rey Ebu Cehl e الرشد rey rast e. Xwe bişebihîne ummehatil mu'minîn. Xwe bişebihîne jinên sehabe. Hetanî mêreke wekî sehabe Allah ji te re bişîne. Nebe wekî sûs û mûm û fûf û û û. Wa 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 yeke wa ew jî wa yeke wa yeke mûm û jî ji te re were. Ne'nû'ek ji te re were. Nazîkek ji te re were. Tu bibe jin wa mêrek were cem te ye. Bibe jineke rast wa mêrek were cem te ye. Çimkî mêrî rast li jina digerin. Û jinî rast li mêra digerin. Peyay, peyage bigere. Ne niyawage, peyage. Feavan wallahi şîretî min ji we re. Ulaike yed'une ila nar wallahi. Ev kesan bana we dikin herin cehennem. Çi carî? Bila çi carî pendora wan, tesîrê wan li ser te tune be. Xelas. Eva ez im, eva reyê min e, ev reyê min xwestiye, eva reyê Allah subhanahu wa teala ji min re daxistiye û ji min re rêxistiye, ez vê reyê dixwazim. Û cane te ye û tu hez dikî bisitirînî. Ne ji mavî kesek e te menî bike. Ebeden. Bila bikenin. Bila bi gotina bêjin. Bi Xwedê tu serkeftinî. Wellahil ezîm tu serkeftinî eger tu bimînî. Bes eger tu nemayî tu şikestî. Tu binketî. Ne serketî, binketî. Çimkî gotinî wan tesîrê xwe gelek ser te bû. Tu sabit nemayî. Lazim tu sabit bimînî li vê dinyayê heta li vê dinyayê tu sabit bimînî. Bila gotinî wan çi carî tesîrê te neke. Û îmanê xwe bilind bike. Û taleb ilim bike. Û guhdarî şêxa bike. Û manewatê xwe her tim bilind bike. Ji bo tu bigewrînî tu neyê gewrandin. El-mu'min yan mu'mîne kesî bawermend, îmandar, keç yan kur e digewirîne, neyê gewrandin. Hew tim li ser reyê rast e, î ser reyê xwar têne ser reyê rast. Ne em derin ser reyê xwar ji bo xelk razî be, ne walla. Eva bi rastî ne serbilindbûn e. Çiqas xelk bi sala bi sala ser reyê rast bû û piştî we bi sala bi sala ketine ser reyê xwar. Wellahil-ezîm wek Îbn Qeyim rehmetullahi aleyh dibêje, Hew kesî şîrînbûnî îman dîtî, şîrînbûnî bawerî dîtî û derket ji ve şîrînbûnî îmanî û derkete te'lbûn û zindanî guneha, ne li ve derê kêfxweş e û ne li ve derê kêfxweş e. Çima? Çimkî te şîrînbûnî îman te tehm kir. Te dît. Û tu derketî, tu ketî te'lbûnî li dinyayê. Tu ne li ve derê kêfxweş î û ne tu û ne tu vedê û ne dikarî tu vegerî îmanî. Kêfxweş nebûyî û ne serkeftin bûyî. Vedere te'l e û tu bîriya demî bere dikî. Fe helî ve tişte yek vegere reyê îman. Û her tim pê razîbûnî Allah herî, Allah subhanahu wa teala şîrînbûnî îman dike dilê te ya xwişka min. Hicab ferz e bi rastî. Hicab ferz e. Ser her kes keseke jinî keçî misliman ferz e li ser va bi rastî. A kesî hicab xwe neke, dismal xwe neke guneheke gelkî mezin e. Erê wella. Guneheke gelkî mezin e û dikeve ji kesî wel ariye. Dikeve ji kesî ariye. Bi ser xwe bixîre. Bi ser xwe bitirse. Agirê cehenem ne lîskandin e bi rastî. Mezin e agir. Û cennet mezin e, xweş û şîrîn e. Fe ne xesre cennet e. Bila cennet nebe hesret. Na. Rê hên pêşiya te ye, tu hên xweş î, tu hên nemirî. Mifatên te bila dernekeve ji xelkê re, bila ya te be. Û pê razîbûnî Allah re û pirs dikim ji Allah subhanahu wa teala me we bisebtîne. Allahümme emîn.